Ez Adnan Hemî ser Meştel Miştel Nûr disekinim, îdarê wê dest bide Meştel Miştel Nûr. Ez kar radibime, hî sal me şitil bin kona da çandin, mircan me çand, me fistiq çand, me nazlî çand, çîçek ew jî. Yanî elhamdulillah gîjî me re necihî dî reh da, rehê xwe temam da. Em niha jî derdixîne dervaye. Mûsimeke didiyan em kê dest pê bikin, mûsimê me didiya jî çîçekê bihar hene. Taman pêş da em dest pê dikine handgarê xwe boş dikime, jê re haziretiyê dikime niha. Wê ê didiya jî min hinek çîçeke xerîb hanîn. Faturake milet hat kirî, milet min hat kirî, milet yanî me re pir xweş çû, me re pir rind çû. Û meşruet qafî me de heye. Em dimên ebet ki we meşruê jî bikin, çêkin. Yanî meştel miştenûr. Em şimilek erd ez divêm betî şebabê me min re debir bikin. Ez giyayî sînayî biçînim. Ta min heger giyayî sînayî wî şimil erdê were çandin. Ewa qut be, dora xwe li halê xwe lef dibe. Û kê derê mesela şarê 48 derede, mesela hedayê me derede. Hem kanin başereke werin wî sînaî deynin, giyayî sînaî bi başere te rêxinin, deynin av din, giya xalis dibe, milet kane were serûnê. Û hedef hedefa me jî me yanî pir pêşda ew têne em kanin herin mesela çadira min hene konan jî min herin. Çend nû sebar cem hene haliyen şeş nû sebar cem min heye. Tiştî nî mesela niha va çadirê em tê de rûniştî vayê nîye. Bo çîçekê meselen rihan e û tim semeke ye û çîçekî feraşe ye. Vana me kirê malî firotanê Qelbul Wehab e. Qelbul Wehab Amûdî ye, Şifirêla ye. Vana milet me hanî me do bira milet were bikirê. Yanî em dixwazin bajar xweş bibe. Bajarî me hîn pêş de were. Înşallah Teala jî wê hîn meştel vî meztir bibe. Meştelî me wê hîn mezin jî bibe, wê pir xweş jî bibe. Haliyan em te re do em ha hingarê xwe boş dikine. Eyvaran em kê mûsimeke dî jê re cihaz bikin. Mûsima berê me çandî pir necihî û şitlê me derketin, derkevine dervaya niha em sê re datînine û yanî pir pir me re xweş darê. Yanî me xwe îna nekir. Şitil wenî rêk hebe. Çira îna nekir? Herê bin erdê ez jê tirsiyam.